Em careke din em ê vegerine Bexdadê rewşa dawiyê piştî daxuyaniya Sedir û vekişana xwepêşandanan û alîgirên wî bizanin. Çana Heyder Doskî li Bexdadê gel me dibe. Heyder li kê dera Bexdadê yî û rewşa cem te çawa ne piştî vekişandina vekişiyana van xwepêşandanan û herisa rawestana şer û aloziyan bizanin çi tiştekî nû cem te heye. Kerem ke Heyder. Sîma, ev cihê eslê nû ke. Li aliyê çepê yê min ev ev rêke çi çend metreka civata nûneran parleman ji me dîr e. Ev aliyê rast ev dûriyane e ku bêjim pira komarî tê te vêrê. Ev cihê dirust ez ê lê şerê herra mezin yê duhî bi şev û yê vê spêdê a li vêrê hate kirin. Ew aliyên bêjim yên bizav kirî ku xwenîşandera verevînin, li aliyê dî teqel xwenîşandera û ew bêjim çekdarên li vêrê hatîn ku serip grûpên bêjim yê nêzîkî rewta Sedrî bûn, li vêrê wana jî teqet kir. Jimareka sinêla li vêrê hazir in. Ew ku bera wa tişta ew ê diyar didin li lê tê wertiyen lê lê van hêzên bêjim yên nehêlana tundûtîjiyê lê me pisyara wa kir gotiye ew ema tenê hindek sinêle ne yanî derbirînêj derbirînêj kesê nakin beramber de ev ew konkirît in. Ew ê vê gavê jî ser û sîmayê guleyan li ser diyar e şerekî gelekî mezin şivêdî bi çekên cûr ew cûr. Ew xelkê li vêrê ew xelkê li vêrê qerebalix ev hindek sinêle ne li vêrê ku bizava dikin derbazî va berbestên konkirîtî bin şilayê hêzên bijim yên nehêlana tundûtîjiyê rêgirî lê tête kirin ji ber ku şer vereviye ser û sîmayê şerî li ser vara diyar in gule hawinan bi Kilaşînkofan, bi dûşkan, bi arpîçiyan şerekî gelekî mezin şivêdî her ji destpêka şevê li dem derdorên demjimêr şeş bo heftê teqekirin dest pê kiribû. Lê nûke dest paqijkirinê tête kirin. Ew bilindgo û wayreyên zêde ew ê li vêrê hatîne hilawîstin hemiyê têne rakirin. Êdî ew xêmeyê hatîne vedan, ew çadirê hatîne vedan hemiyê têne rakirin. Hatûçû di nava van Kolana da ji ber ku qedexeya hatûçûyê bû hat bû rawestandin lê nûke wekî dîmenî jî da diyar ku hatûçû tê de asayî bû êdî xelkek asayî yê tê tenvêrê her yê yê hatûçûyê tê de dike dengê teqeyê û ew şite û aloziya di vêrê de nayête bîstin bilindgû min dît amaje deme dîmenê erdî Tanna bermayî ketîne vî vê cadeya berdemî civata nûneran. Her şinûke hêzên berevaniyê bêjim yên bajêrvaniyê hatîne ketîne amadebaşiyê dida ku vê vê cadeyê temamî paqij bikin. Beramber de ew ew tîmên karebê bilindgû tiştên cuda cuda ew ê li vêrê hatîne hilawîstin yê hemiya jê vedikin. Ew wayerên zêde yê ku li vêrê hatîn pê xemetî bilindgûa bêxinê û di ewan dirûşmin xwe tê de bêjin hemî Yê têne rakirin qebarekî gelekî mezin yê guleyên vale li erdî heye. Ji ber ku min amaje pê da ji destpêka şivêdî der der ji destpêka şevê şerekî gelekî mezin li vêrê çêbû. Berdewam ev qebarekî zêde yê fîşekan li erdî heye. Yanî her çende serûsîma ta radeyekî vetrevit êdî xelkek wekî min amaje pê da. Hem yê çîte ser malê dixwe heku ez bêjim ji ber ku xême û çadir ew ê dibare hatîne vedan hem yê têne rakirin tîmên karebê ev li hindav serê min yê dest bi jê vekirina wan wa êra dikin ew ên bû gulop û bila ciktura ku bi şevê ron bibin ew ên nêzîkî pitirî ye ku ez bêjim heyvekê ye ewa man girtî û xwenîşanderê li vêrê li vêrê man girtbû êdî rewş ta radeyekî asayî dibitin hêzên emnî ye ku ez baştir bêjim li nava li vêrê Li nava li nava vêrê yê hatîne belava pêkirin hatûçûa rêk yanî rêkxistina hatûçûyê dikin wekî dîmenî jî da diyar ku hêzên emnî nûke wek ku ez bêjim temamî kontrola bajêrî ketiye dest wan a. Gelek spas dikim Heyder bo zanyariyên te. Heyder Doskî nûçegiran da bi zanyariyên dawiyê ser rewşa Bexdadê da me spas dikim.